Mihemed Mesmel Îsmaîl Qadir, Mihemed Îsmaîl Qadir revandiyê azadkirî ku çekdaran ew revandibûn, azad bûye niha ji Kobanê li gel min e. Birayê Mihemed çavê te ronî bin, çavê malbata te ronî bin. Tu bi xêr vegeriyayî. Çi kêfa me hat, çi kêfa me hat zanî belkî te nedît ji ber ku tu revandî bûyî her roj hema hema bêje me behsa te dikir. Min digot çi dibe bira bibe gerek ev camêra were berdan. Tu tenê hatî berdan yan hevalê te jî hate berdan? Wala saxbê kekê dilxwîn ez û hevalê xwe hatin. Ser xêrê be. Siheta te çawa ye berê her tiştî? Siheta te çawa ye? Wala ez hinek taban im. Tabanî ji çi tabanî? Kekê dilbixwin em 24 pênc ro em ser çîmento bûn. Erdê sêwanî girêdayî bûn. Xwarin tune bû. Edet heyat bû. Şeve reş bû. Em şevreşiyê da bûn. Cihekî meqtû bû. Kê merî mecbûr bi teabê yanî. Aha. Hûn li ku derê girtî bûn kak Mihemed? Li ku derê bû cihê ku lê girtî bûn? Kekê dir bixwin wala em nizanim em li kur bûn. Ku em çûn çavê me girêdayî bûn, heya em hatin çavê me girêdayî bûn. Em ku da birin, em ku da anîn em jî nizanin. Hûn zanin çend kes bûn? Yên ku Ana ana pênc kes bûn. Pênc kes bûn. Ew pênc kesê ku hûn revandî her demê ew bûn ê ku bi we re yan jî kesên din zêde bûn, kêm bûn? Wala kekê dir bixwin ku çawa em hat em birin ewna pênc kes bûn ku em gihatine cî ku em danî kes nema çûn yekî tene cem em ma yekî tene. Bi çi zimanî bi we re deng dikirin? Bi zimanê me yê erebî deng dikirin. Erebê ku derê bûn kekê Mihemed? Lehca wan a ku derê bûn? Teqrîben erebê me ê Dêrê bûn, ê Reqê bûn, ê Hesekê bûn yanî ew zimanayê yanî. Ha, ê herêma Cizîrê bûn tu dibêjî. Erê. Şawî bûn. Erê ew ziman ew bû. Çi ji we dixwastin? Negotin çima me hûn revandine? Ha ew weta ku em birin ji min re got got çi elaqê we çi elaqê te bi hizbê re heye yanî. Min got kekî wela min got ya şêx min got elaqê min bi hizbê re tune ne. Got tu nimê dikî min got elhemdulillah. Tiştê nimê ji me pirs kirin min ji wan re gotin. Ê îslamî min gî ji wan re gotin nimê xwe dikî rojê xwe digirî tu zekatê xwe didî min got elhamdulillah ez gî dikim. Got em kên ha pirs bikine. Telefona te kanê min got telefona min du min ma. Got em bibêjin nüfus min got du min ma. Rabû telefona hevalê min birû çûn. Em kê pê gotinê te kevin. Eger gotinê te rast be em nîzke we nabin. Em tawa nadin, hûn înşallah selametî jî herin mala xwe ya. Eger ne rast be jî got hûn zanin ke cezayê we çi be me got emrê Xwedê. Piştî sê ron piştî sê ron hatin got got îşî we selamet e, te eleqeya bi kesekî re tune ye, got îşî we jî bû cizye, ke cizyeyê xwe bidine û wê hûn e derkevine înşallah selametî herine. Hûn baş. Hûn dûrî min dixwest vê bizanibim kekê Mihemed. Mesela hûn li nêzikî serê kanî hatine girtin ne? Hûn li erebê li makîneyê siwar kirin çiqas hûn dûr çûn cihê ku hûn lê man yanî cihên ku hûn hat jê hatine revandin û cihê ku hûn lê hatine girtin çiqas dûr bû? 4 saet heval dil kekê dil. Ha 4 saetan hûn birin. Erê. Mal bûn cihê ku hûn lê hatine veşartin yanî cihekî kes lê tune bû. Kekê te bixwine ewa xaniyekî ê meşreyê avê bû, meşreyê bîr bû, ê bîrê avê meşrû bû bes kes tê tune bû, xanî xirabe bûn yanî. Xanî xirabe bû, xane hajin cî dewêr bû, em ketin xanî dewêr. Xebera we ji derve hebû, we zanibû li derve malbata we pê dikeve, pê nakeve, kesek li ser we deng dike, deng nake. Erê kekê dil bixwin wana ji me re digot, digot ketine xwedî war ketine peywendiyane em cizê dixwazine. Min got wala em nizanin. Min got çiqas e got 250 hezar dolar e. Min got min wala 250 hezar dolar Em nikarin ne îşê me ye, îşê hikûmeta ne baye. Eyne min got jî min got ez bi dayê xwedê xwe û zarê xwe me. Got got nabe got em ketine em em li hev bikin got tiştek nabe. Û em wan nakujin, metirsin. Em li hev bikin ku em wan nakujin. Ji me re wanî hate gotinê. Piştî çend roj me zanîbû xwediyên me pê me ketine. Elhamdulillah Xwedê ji te jî razî be, ji xwediyên me jî razî be, ji me alem û dinyayê gî razî be. Mihemed, xeraziyê we, makîneyê we birin yan jî çi kirin? Wala kekê te bixwin ez dura ma ez piştî dirana ez derketim ez hatim min got xerza me got makîna te got me birê mal e û xerza te jî got me birê çê Tiltemre ji wê mentiqekî derxistine birine Tiltemre û ez jî wê de neçûme çî me çî çî me neçî wala ez nizanim. Tiştekî din min xwest bizanibim te got em tezîb dikirin ça yanî çi çi şiklê tezîb û rengê tezîbê îşkenceyê li we dikirin? Walayî tezîb ti tezîb tune bû. Aha. Tezîb ti tezîb tune bû. Yekî tenê rokê hat anî çend ew me xistin hema hindik me xist. Got çira derewan dikim? Min got îzna Xwedê ez derewan nakim. Aha. Ez derewan nakim. Xwarin xwarin çi xwarin didane we? Wala kekê dilbixwin ez kê bêjim firingek di dij me re didanîn û qeleha çoy didana me û di nan didana me ew jî me nedixwar ne ku me nedixwar. Çira team teabî me nikom bixwar. Tiştekî din yanî we rûyê wan nedît. Ma her demê çavê we girtî bû. Kekê dilbixwin na em hindik xurfê de bû çavê me vekirî bûn bes ew ku dikete xurfê çavê xwe digirt. Aha. Keras lê bû, pantolon bû, çi lê bûn ew ên ku dihatin cem we? Keras bû. Kerasê lê bûn. Di di sisê diçûn dihat dikî keras bû. Aha, kerasê kin ne? Weke wê DAIŞ'ê. Erê. Tu zanî min ez çi meraq dikim? We çawa çawa malbata te pera gîhandine wan? Pere danîne ku derê? Wala kekê dibixwin. Wana ku zanavdara ketine peywendiyan e. Îcarê ku bere esas pere nizan tê dest bidana. Dira rû dest nedan. Rabûn hewl kirin. Çawa wî kirin nizanim. Em niha mîvanê min jî hene. Hîn min ji xwediyê xwe bira xwe jî pirsine ki çawa wî ew perena we dane. Bes got me dane û elhamdulillah wan jî got got xwediyê we pere dan got kê herine mala û îşê we rind e û elhamdulillah selamê û bes ku hûn çûn şorê me xweş bikin. Min got înşallah min şorê we xweş bikin. Şorê şorê we xweş bikin û tiştekî din pere we deyn kirin ne? Xwasî ku min ji birayê te ji mezin fêm kir. Cem kê îro tê dinê? Gelekî zehmet e, rast e. Rast e yanî. Ji her tiştî girîngtir tu sax selîm vegeriyayî, hevalên te sax selîm vegeriyan. Careke din çavê zarokên te, zarokê te şîr helal bûn yanî. Binêre birayên te, aîla te, malbata te Keçika te jî gelekî alîkariya me kir birayê te Mazlûm jî her demê bi rastî em em pê rola pê re pêwendiyê de bûn keça te rola û birayê te Mazlûm û ên din me got yanî xema we nebe çi ji dest me derkeve weke Rûdawê bi rastî em ê bikin ji bo ku tu saxlem selîm vegerî cihê xwe gelekî spas mala te ava. Serî spas mala te ava Xwedê ji te razî be Xwedê bi zarê te re be. Xwedê kêmayê wan nede ez spasiya te dikim û qena Rûdawê dikim. Serçavê min tu her hebî. Gelekî spas.